ارتشا ترکیه گروپên çekdar bingehên Hesedê û rejima Sûriyê tobaran kirin. Herî dawî jî bingehên Hesedê û rejima Sûriyê li gundewarê Eyn Îsayê û riya Enforiya Navdewletî tobaran kirin. Şêderek taybet ji rêbas re eşkere kir ku duh derengî şevê careka din Tirkiye gropên çekdar cihû bingehên Hesedê û rejima Sûriyê lê gundên Xalidiyê, Hoşan bi hinvedana Siqir û riya Enforiya Navdewletî li Rojavayê Eyn Îsayê bi topan tobaran kir lê tu zanyarî derbarî ziyanan nehatiye naskirin. Di encama tobarana Tirkiye û gropên çekdariya berdewam li ser cihû bingehên Hesedê û rejima Sûriyê her wiha li ser gundên gundewarê Eyn Îsa, Zirganê û Tiltemerê jî pêleka derbederiyê di nava welatiyan de rûdaye ku welatî neçar dibin mal û milkên xwe bi cih bihêlin û derbederî deverên aram bibin.